Dema we xweş be guhdarên hêja û delal em carek din li we vegeriyan bi xelekekî nû ji gotinên pêşiyên me. Gotina îro em pê daketine nava bazara Dirbêsiyê jî dibêje, Çav têr nebe, zik têr nabe. Gelo çi wateya vê gotinê ye em ê ji welatiyê xwe bipirsin bê ka çi watê didin vê gotinê. Merheba. Ehle û sehla ser çava. Tu çawa yî xaltîkê? Sax baba Xwedê we bihêle. Xaltîkê em karin te nas bikin? Xwedê ez Edla Newaf im. Ser çava xaltîkê. Hûn çawa in halê we çi baş in? Rehme li dê bavê te. Rojî bi wer çilo yî? Xwedê baş elhemdullah derbas dibe xweş û Xwedê sax. Ez bê qey îsal ne wilo zehmet in? Na na ne zehmet dinya hênik û xweş û welleh. Belê. Xaltîkê gotinek me pêşiya heye. Gotina me jî dibê çav têr nebe zik têr nabe. Ev gotin bav û kalê me gotine. Gotinê pêşiyayê kevn in. Ev çi mana vê gotinê ye? Bi Xwedê mana vê gotinê wexta însanê çavfire bê û malê wî hebe û perê wî hebe çavê wî jî têr e û zikê wî jî têr e. Û însanê eşq bê çiqa malê wî hebe û çiqa çik bê çavî tim têr nabe. Gi wê bimre jî axê gişî dixin ser wan de jî divê hela kulmeka axa di bavê vera çavî tije bibe. Awar dibêje. Yanî ser wilo însanê tima yanî. Dinya giş bibe a wî jî wê bihîna. Tim çavî li dinyayê. Awar dibêje. Gelekî spas saeta te xweş. Saeta xweş têr ser çava. Merheba. Merheba ser çava. Çawa yê? Sax be Xwedê ji te razî be. Çi halê te yê tu baş e? Wela baş sax be Xwedê ji te razî be. Ê destpêkê em te nas bikin. Ez Newzet Serê Kaniyê me, li bajarê Dirbêsiyê rûniştîm, min ji xwe re mehelek vekiriye, ez anoka li vir Ser çava birayê Newzet tu çawa yî? Rojî bi te re çawa yî? Wela rojî baş û xweş e û elhemdulillah diqede. Ê înşallah tê karibe temam jî bike. Belê ji xwe gotinek me yî pêşiya heye. Gotina me yî pêşiya jî dibêje çav têr nebe, zik têr nabe. Ev çi mana vê gotinê ye? Mana vê gotina hanê wexta dibê çav birçî be zik têr nabe, ew zik têr e bes çav birçî ye. Bes çavî çawa ye yanî çavî tim li zêdebûnê yî, li hebûnê, li gabûnê, kabîne. Îcar ji ber vî hawî hanê bê dibê ji berê gotiyê dibê çavê têr nabe ji kulma axê têr dibe. Û dibê çavê li deriya xwelî li seriya. Ev jî mîte mînakek din e. Dibê girêdayî wê ye ew. Îcarê dibê çi? Dibê çavê li deriya xwelî li seriya. Wek nego pêşiya gotî, gotî kes ji sênîkê xelkê têr nabe. Rast e. Gelekî spas saeta te xweş. Wey ser çava û ser sera ya ehle û sehlen bi xêr hatin. Merheba. Ser sera û ser çava alo. Tu çawa yî xalo? Tu Sax be elhemdulillah Xwedê. Çi halê te yî tu baş î? Elhemdulillah hûn baş bin em jî baş in Wey tu sax be. Destpêkê em te nas bikin. Ez Mihemedê Xelefê Mele ji bajarê Dirbêsiyê me marûf Bavê Kamîran. Wey ser çava Bavê Kamîran. Bavê Kamîran rojî bi te re çawa yî? Walla elhemdulillah Rebbil Alemîn. Xwedê rexm inu şekir ji min re heye û dext ji min re heye û elhemdulillah ne îsal û ne sala çûn û ne sala berê jî bi Xwedê ez rokê jî rojiya xwe naxwim elhemdulillah. Ê saeta te xweş be înşallah Xwedê qebûl bike. Bavê Kamîran gotinek me pêşiya heye. Gotina me dibê çav têr nebe zik têr nabe. Ev gotinekî kevnar e. Çi wata wê ye? Xwedê ev peyv fe'len gelekî kevnar e û ji gelekî ji kevn di tê gotin ev ştegalî. Yanî ana meselen tu tu gi çavê însan têr nebe yanî me bîne ser mesela xwarinê. Tu deh şikla xwarin jê din gi çavî têr nebe gi çavê wî neşkî ji wê xwarinê û têr nebe mana tu zikê wî jî hey têr nabe. Ûca bi manenê dijî tên yanî hinek hene çavnebar in gelekî yanî çiqa Xwedê Teala di wan Wed'ê wan xweş dibe jî hîn jî çavê wan li malê xeyrî wan û li tiştê xeyrî wan e. Xwedê ev mesel kevn gelekî û di gelek wara tê gotin. Gelekî spas, saeta te xweş bê. Ser serê min û ser çavê min ehla û sehla. Spas ji wer jî ehla û sehla ser çava. Guhdarê me ji xwe li vê derê jî em gerra xwe bi dawî dikin. Ji bona gotina îro em pê daketibû nava bazara Dirbêsiyê. Ji xwe gotina me jî dibêje, Çav têr nebe, zik têr nabe. Bê guman ev gotin li ser însanên çavbirçî tê tebqandin. Însan dema ku çavê wî birçî be çi qasî bixwe têr naxwe. Wê hîna çavî li xwarinê be. Ev e ser xwarinê lê mînakê wê li ser tiştî dijî heye. Li ser civakê jî heye. Însan tu dinere dema ku tu mabe, tu vî malê dinyayê tu gişî bik milkê wî têr nabe. Hîna dibe kanî. Ev her şitê ji çavbirçîbûnê tê. Çavbirçîbûn çî ji çavnebariyê tê, ji timayiyê tê. Timaya zêde dihêle însan daîmen hîna hewcedarî tişta be. Ji ber wê dibêjin çav têr nebe, zik têr nabe û bê guman di civakê je tê gotin dibê çavê birçî tiştek wî têr nake ji kulmek ax û bê guman ev tişt jî di jiyanê de tê tebqandin. Ev bû gotina me guhdarê me li bendî me bin hetanî gotinekî nû û xelekekî nû hetanî wê demê hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Xatirê we.